Ba'dî meha yazdan birayê min girtin, meha yekê jî hatin bavê min girtin got tehqîqeke çûçik e. Bavê min, ez bavê xwe bêjim. Bavê min ne însanekî eskerî ye, ne însanekî enekese ye, ne însanekî eleqa xwe bi ehzaban heye, ne însanekî nizamê Be'srê ye, ne însanekî kesî re. Çi tuhmê bavê min girtiye we? Gelo, heval, parastina gel, dijminê gel te çi tuhmê bavê min girtiye? Tuhma kurê xwe zewicandiye. Hîro ku min zulma Tirkiyê li me dikine, zulma Esed li me dikine, ne muşkilê. Zulmê bikin, bes qanûnê wana jî bimeşînin. Ku kurd tiştek kir bavê wî mekine hepsê. Bînê hikmatê Tirkiyê ji to qanûnê xwe îhtîram dike, te dîn Serok Abdullah Ocalan. Te dî ku hate girtin bavê wî nekirine hepsê, diya wî nekirine hepsê, birayê wî nekirine hepsê, Serok Apo ha. Û bi çi tuhmê li Tirkiyê hatibû girtin? Ne tehrîd ala emn el qewmî û nizam çi hezar tuhme bû. Yaw hinekî bînî dijmin bin, hinekî seqafetê dijmin e exlaqî rakin. Ne we dijmin we we icramê dijmin jî rakirî, we dijmin jî hîn jî pê xwe hiştî. Dijmin ber we ve fedî dikê. Bavê min du sal û nîv hîro we hukum kirî bi mehkemê seba çi bavê min hepsê dê. Du sal û nîv ser çi pênc sal efwan pênc sal. Pênc sala wana yanê du sal û nîv. Çi esasî we mehkeme kir, we bane xwedî wî kir, we got va mêrka va tuhma lê ye, me hukmî pênc salan lê kir. We bavê min çi kirî ku hûn wî hukum bikin? Yanî hûn milet dewar dihesibînin, milet heywan dihesibînin, ba xwe de hûn mehkeman dikin DAIŞ in. DAIŞ wisa nekir ya. Hûn DAIŞ in ba xwe de mehkeme şer'î ye, pênc salan herin wî hepsê kin. Vay bê xwedî ye, bê eşîret e va însana. Zulmê we heya kî çax hûn bes gurê me ne. Hûn gurê miletê Rojava ne. Hûn çira ne gulê ne gurê ew ê ne Tirkî ne. He? Çima we serî Kanî û Efrîn pê xwe da. Hûn gurê me ne, hûn hûn gurê me ne. Ya ku em abûcî ne ku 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 ez birayê di şervanan im ku hûn va zulmê me dikine. Lê lê însanê adî hûn çi zulmê lê dikine. Ez hîro abûcî me Ez Xwedê nekê jî ez apûcê min hîro şinda da ku ez apûcakî şerqî jî bim ne ez kê berî xwe xerîb dikim. Yaw şîaratê DAIŞ qala Quranê dike va holî de jî xelkê dikuje. Nefsî şîaratê wan e ha. Ferqa we û DAIŞ tune bi Qurana. Bi Quranê ezîm ferqa we û DAIŞ tune. Wana bê parastinê gel wana dijminê gel bikine. Bavê min çi tuhme li ser wî hê de bêjin. Yek derkeve bêje tuhma Ebid Hemî Hesen. Bavê min navê xwe Ebid Hemî Hesen. Tuhma xwe çi ye ku we pênc salan hukum kirî ku we ne bane me kir wexta we mehkeme kir we negot çi hukum ser.